Selamun aleykum gelê xwişk û birayê biromet gelê beşdar. Ez mirovekî Kurd im. Sohbetê min, nivîsê min, çîrokê min, qisedanê min, temamê weşanê min ê ser sosyal medya civakî tev bi Kurdî ye. Ji ber wî îhtaciya min, îhtaciya min, pêwîstiya min bi alîkariya we heye. Gava hûn kanalê min ê YouTubeê guhdarî dike, like bike, destê xwe lêxe, ne perê we lê tere, ne zirara we çêdibe. Gava hûn like bikin, wê çaxê YouTube we kanala derdixe pêş, zêde xelk dibîne û zêde xelk dibe endamê me, zêde em xwe digihînin xelkê. Ji ber wî Em bi zimanê we yê şêrînî kurdî behsa çand û edebiyeta we dike, behsa urf û edetê we dike, behsa dîn û diyaneta we dike, behsa tiştê qencê başê ku di dinyayê de alîkariya we dike di awayê em bê sosyolojî de, awayê psîkolojî de, em bê awayê dînî de, awayê civakî de alîkariya we dike, em behsa wan dike. Gava hûn destekê bidin me zêdetir em xwe digihînin xelkê, bira di nava vê ked û kesba ku em dikin hûn jî para we tê de hebe, tenê destê xwe lêxin, pavre bikin em xwe bigihînin gelek însanan. Li vê sosyal medya civakê em ji bo pera karekî nakin, ji bo şan û şoretê nene, em girêdayê tu rêxistinekî dînî û cemaetekî dînî û terîqetek û partiyê siyasî nene. Tenê kurdek serbixwe yê, Dixwaze bi zimanê miletê xwe ji miletê xwe re xizmetê xizmetê bike. Ji kerema xwe re bibe endamê me yê YouTubeê bi taybetî, bibe ê TikTokê, her wisa bibe ê Facebookê û destekî bide me ku em derkevin pêş, em daha hê zêdetir xizmeta miletê xwe, çand û edebiyat û kultura miletê xwe bike bi alîkariya we. Ji bîra neke like bike.